سلاف هوانو شف باش جو حمیاره جه هچار آلین جیهانه همی هوال تماشوانین کو لمد نیرن دمکی پرخوش هیوید کمش بوه هوالی مرونی رو حیشه بمرایه امی باسا پینگاوین کردان بکن گاوین کو آلی کردان آویتیم باسوان بکن و برسوا دولت ترکیه محمد اوچوم سرشورمند طایب اردوغانه گوتناوی درباست به دنوا AKP'de دنوا دولت ترکیه ایرو برسوه کی دایه پنگاوین کردان دبیجه زمان وی فرمی لترکی و ترکی به یعنی زمان ملت کرد و ترکی به لدبستانان ج مکتبا سرطای حتی داویا زننگه زاروکی و به ترکی پروردهی ببینن زمان سردست و ترکی به لی کردی، آبازی، چرکزی، لازی همی زمان ملت دنیا لترکیه دکارن ورن آخفتن یعنی دبی لطفا کو امی نشانه و بدن اوه کو امی دما هون لمالی خوا کردی داخفن ادی امی زیختی لونکن امی زمان و قدخنه کن دما هون داخفن بزارو که خورا امی اشکنجه لونکن افج بوه بسه افج بوه لطفه که جوه زده اجی ev bersiva dewleta Tirkiye ji bo pêngavê me Kurd a. Ronî Ruha merheba bixêr hatî. Merhaba mamoste Selavrê ji bo te û ji bo hevalan hemiya. Çawa baş e? Gelek spas dikim ev heftekî zêdetir e tu nehatî tu nebûyî mîvan. Mala te ava ji bo hatina te hevalê me jî bêriya te kirine. Kêfa hevalê me ji axaftina te sohbeta te re tê. Bawer bike gelek telefon ji min re tên, peyam tên hem ji ser Messenger hem ji ser Twitterê û hem jî bi WhatsAppê ji min re telefon tên. Ji xwe dibinê YouTubeê yani bi sedan peyamên pir xweş hene û di piraniya peyaman de behsa tê dikin, behsa sohbeta tê dikin, kêfa wan ji gotinê te re tê. Bi giranî gotinê te samîmî durist Henekî pesnê min bide varojna pêwîstiya min jî heye. Yani gotinê te hinek samîmî vekirî duristî bînin. Pêdiviya milletê me heye fikrê xwe ji devê kesekî din bibîsin. İro konferansekî çêbû li Qandîlê li nêzîkê Silêmaniyê Sabrî Ok axivî, rêzdar Sabrî Ok daxuyaniya rêxistina xwe xwend, daxuyaniya tevgerê beyan kir ku ew ê hêzê xwe ji Bakurê Kurdistanê vekişînin. Tu vê pêngavê pêşî çawa dibînî? Ev gav di vê pêvajoyê de xwedî giringiyekî çawa ye? Ew ê rê li ber kîjan pêşketinan vê bike Ronî? Mamoste di destekê da ka ez vê bêjim niha dawiya dawiyê ev gotin li cîda ye. Yani çi cîda ye? Ev kar berpirsyar ev ê biryarê bidin û an erê bi an biryara wan nabin an wê çawa bike rêveberên vê tevgerênin. Yani rêveberên PKK ya xwe di kongra donzdiyemîn da dibe çi feshekir. Ew yani ez îro çi bibêjim jî ber derkê nagire û welhasıl nayê derkê jî û kesek kura gotina min te nake. Ha mesele di vê derê de zelal e ev biryara wan e wê çawa bike û mafê min jî nîne li vê derê bêjim na çeka we bira destê we da bibe şer bike di berfê da di baranê da bên kuştin bimirin ev mafê min jî nîne û bawer dikim mafê tu kesî jî nîne. Ama wexta em werin derekê hegir ev rêxistinên Kurd yên şer dikin an siyasetê dimeşînin di qadên dibe çe weke Tirkiyê an li çeberên çiyafek nake ha pêşmerge be, ha gerîla be, ha YPG, YPJ be û ha hejak be. Wexta bibêjin em li ser navên Kurdistanê tevgereke Kurdistanî ji bo mafê gelê Kurd, ji bo azadiya gelê Kurd em siyasetê dikin, şer dikin wê çaxî mecbûr e li goreyî liv û tevgera gelê Kurd ya giştî çi ye û heman demên rewşenbîr akademisyen kesên Kurd yê ji hişê xwe da ji siyaseta xwe da dibe çi Kurd dewarî difikire, Kurd Kurdistanî difikire, dilê wî Kurdistanî lê dike hewce muheqeq nerînên wan kesana weke nerînek kolektif a her kesî tom bike hinekî li goreyî wê tevgere. Ha yani ev wexta tedî mijar Kurd û Kurdistan be tam dibê mijar Kurd û Kurdistan e ev çi ye tam mirov veke axe
يعني يكمين زمانه آخر و سرخبونا قالي كرده آزادیا قالي كرده اف ناو هزار ناو مرو كان لي بكان تو كان بي ستاتو تو كان بي فدراسيون تو كان بي سرخبون وقت عم دبيجم كرد و كردستان بون اف يعني آزادیا آخی سروریا آخی و هر وها پاراستن زمان هبونا قالي كرد قال ناو نتويدا وك قالي كرد بي پاراستن و هر وها د پرگالا دولت بونی دا جیاکی وی فرمی هده گلی کرد کانه بخوا ریوه ببه امورن وی ویرا آن وی داخلانیا ریزدار سبری اوک یا ایرو یکل چای قندالی وی و بنه کوالی قندر کتن مرقبر عبدالکانی کرد یعنی قندیلی و هر وحال ایمرالی و هر وحال انقره چتی مشاندن ام کس نواروکی نزانن ام نواروکا تشتی تک زانن چیه بريز جلان دبيستو حفتي سبات دا اف پیاماوی یا تدی اشکال کرد داکو دو خوازه وی مسئله بقدینه و پکک چک برده و اف مسئله گاف بگاف پکک فسح بکه لیبلی اف کسین اندامین پکک یل چولو چپرال چیان 40 سال شردکن زمینێکی حقوقی ئاوا ببێ داکو دەما ئەو کەس vەگەڕن تورکیە بە هاواکی نێگرتن ji bo jiyana wan e pêşerojê piskirêk nemîne zemînê vê pêvajoyî yê ji me ve xuya ye li ser vê hatiye avakirin xêncî wê ne tiştekî din yê xuya ye ez dixwazim bêjim xêncî wê ne tiştekî din yê xuya ye yê derketî derve yê dewleta Tirk jî dibêje û yê dibê çi xuya ye ji hêla tevgera pekekê ve jî xuya ye ev e ama li paş perdê çi mizakere hene çi nîne ez nekanim bibêjim heye nekanim bêjim nîne ji ber ku berdestê me nîne berê jî carê jî gotibû di vê meselê de wexta mirov bipeyive hewceya mirov hinekî kêm zêde li goreyê agahiyê li holê hene bipeyive tiştê xuya ye ev gafa din zawiyê vê îro hat avîtin weke pêngaveke din e tedî dibe hemlayekî din e li hemberî dewleta Tirk ya bi hawakî ev pêvajo di derekê da ke bê fetsandin yanî pêşketin nîne ew jî hemlayekî din e dixwaze bê avîtin da ku dewleta Tirk ew jî hinek gafa bavêjin hinek gafên qanûnî yasayî zemînê wê bê hazirkirin da ku dîsa bibîne PKK rêvebirên PKK ew di kongra donzemîn da ew biryara girtine li pê wê ne dema ku şert û merc amade bibin ew jî amadenin bi temamî vegerin Tirkiye an dev ji çeka berde û her wiha ev mesela tedî ji Bakurên Kurdistanê me hêzê xwe vekişanin ev jî gafek e ev salekî ye em li bendê ne ku dewleta Tirkiye jî qasî serê derzê gavekî bavêje mesela li pêşiya dewleta Tirkiye heye ku bikare be weke niyetekî baş yew ji Efrînê vekişe pir ne zehmet e mesela çima em fedakariyê dikin çima mesela emenekî kin hinekî wa bersivê bidin ev dewleta Tirkiye sozek wisa dayî te no tamam ya vallahi vî sewalê tu sewal meke weta dewleta Tirkiye mohr kiribe qeyd kiribe îmze kiribe tomar kiribe an li ber qamera sozek wisa dabe dema PKK çekê destê xwe berdin û ya herin Ewropa û ya dibê çi werin Tirkiye em ê ji Efrînê jî derkevin ji serê Kaniyê jî derkevin ji Qendîlê jî derkevin ji Başûrê Kurdistanê jî derkevin weta sozek wisa ne li ser kaxatê û ne li pêş kamereyan nehat bidanin wî çaxiya mümkün nikane vê bibêjin mesele ez nabêjim tedî çima ez birada rêxistinê ji rexne nakim derdê min jî ne ez dibêjim me nebihîstiye yanî sozek wisa nedaye herî dawiyê sir û süreya Önder tedî bi devkî gotiya bi rêz Öcalan gotiye herî dawiyê dema te ev tekst texwend tu vê gotinê jî bînin ziman hewce ye yanî bi hawakî qanûnî jî zemînek ava bibe da ku ev kesên çeka xwedeyne ji çol û çiya werin ev kes nên girtin nên kuştin û kanibe ji xwe re jiyanekê ava bike xêncî vê tiştekî dinî dewletê yanî gotibe soz da bi an mel dewletê birî be at tu wisa neke em jî wisa nake
دوی آلویری دا دوی پیواژوی دا دوی بازاری دا نینه تشتی امزانن تشتی هيا دبه هبه دبه ويجي دبه هبه دبه دنالدرا دولتي هزين دولتي انكسين دين ودري ببريز بجان را هدو تري شركة دبه هبن دبن حزار تشتين هين مزن هبو ام نزانن اما ام بي نزانن ونه ام نزانن درنه كديدر و ام نبوي نقاش وكيدن ام تشتي الهولي هي امكان سرباخ اما چاو بيجم نهار لباكوري كردستاني باكوري كردستاني دشهر دا زرارين قلق مزندين وبهوا كي خوش نهات اورغانيزه كرن وبهوا كي همان دميجي دوي مثلا شهر دا هنا قافين يعني سياسة يجي خوش نشغلي يعني هل هيك شهر هبو تمام شهر هبه درا شهر له هبه ويراني هي اما حوجيه بهوا كي هنا تشتيدن باتا بارسن سياسة دا يعني القاضي هي اسقالان بارتيين سیاست دیدم یک القضا باکوری کردستانی وانجی کاری که خورد نکر شارداریا والحاصل باکوری کردستانی ایرو شرک نپیوسته یعنی بیا وقت نرینا خود بیشم یعنی هزین کرد یه بیشن ام دعوا مافی کرد حقی کرد کردستانی دکن از باور دکم دوی دمیدا حوجه لباکوری کردستانی به تو هاوی فیشه گنی تقانن جبرگ دیسا و ایرانیا کی وره هولی قال وي ديسا بشكي لولا ديامن دا مثلا باكوري كردستان هم دكشن يعني شتيكي قال لك جيدايا وذاتن الشهر دا يعني شهر نهال كويه شهر تونيل دا تيمشانن هم بيا چه دبيجن بيا چاپمنيا مد بيجنه 3 سال 4 سال شهر تونيل دا تيمشانن تونيل كونن تونيل باشوري كردستانين ديك معنا ذاتن شهر نل باكوري كردستانيه شهر الباشوري كردستانية شهر لولا يعني ما مثلا باكوري كردستاني هم هزي خودكشينه قافك دجيدايا ادخراني دجيدايا تمام تشتكي ببيجم في واري د برنامه خود جي گوتي از ویدری دوباره دکم از دخوازم اف گوتنا من لسر هر ماسی وره آخافتم رجا من جحمي هوالي ما تفگری جي این ملت مجي تکوشینا جبو آزادی کرد و کردستان راسته بلا برین دیالوگی وره مشاندن برین دیپلماتیک مذاکره بلا وره مشاندن تمام لی د داویا مذاکره یانده لسر ماسی دبه هر دو آلیین شهر بریاره کی بگیرن ملت کرد جالی که چو خورتین ملت کرد و وره پرستن آسایش کردستان دبه جالی که چو خورتین کردان و وره پیکانین ارتشا کردستانی محقق دوی هبه از نابیجم به دست خستنا مافان بلا بشر و چکداری به از بحث ویناکم لهمبر دولت ترکیه تک سلاح شهر مرود کاره راوستینش برکویدی دولت ترکیه گوتیه یا برای مذاکره ورن تمام اما د انجام مذاکره ده دبی ملت کرد وره پرستن به شکلی که وکیل باشور کردستانه وكي لقبريسي وكي جم فلسطينيان وكي لروجاوي كردستان دبي ارتشا كردان يا آسایش هبه لباكوري كردستان اگر نبه بنيرن اگر ام خبه لنبر انصاف دولت تركيا پشتیوان مذاکره یان و پشتیوی پیواجوی ام دیسا رزیل و رسوات بن لرومت آمد که به لگرور آمد که به اگر زارو که ترکان ورن باکور کردستانه وکه هزا پولیس وکه هزا آسایش وکه عسکر چما قی امرنه چما قی ام رزیل و رسوانه چما ام کماقلن چما ام نزانن جواکا خبی پاریزن تاج کتاحیا جه اسپارتا تو يعني زياده بيجم شخصية انا بيجم حوجيه استي كم دوري يعني مداله بكم تو كيما عقله تو نزانه اف ظرفتيته اف حكمتيته اف قابليته تنين نا من ببورينا ما موستا از بي شخصية انا بيجم تو ببورينا تو ما موستي منه اما از شخصية وقتها نو قلت قد بيت بي موسانه ايش ده وقت قال لي كنت بينا حيران تلاقي وانا حميايه وكنتو تلاقي وانا حميايه çünkü الهولي وقتها حتى نها تشفرة تشتك كربو تبسر قصتبا لباشور كردستاني دو مالبات دو هيزي پیشمرگه هنه هين نگان حكمتي عوالك والحاصل اولوور دا
باوی من تو لایق ایوان همیان وات شتی تو بیجه تو نه لایقی تو نکان دولت ریوه ببه تو نکان تشتکی ریوه ببه اونینه اما هلا دوید شتی وصل تو بیجه نابرا هی زمان لشکری هبه وینا خونا خیالا يعني ام چه دبيجن ام دبيجن يعني حتى دست شويه تتقالا لشكر دك قالا ارتش دك ام خيال تصانه جنا خياله وقت دولت ریوبرین گلی کرد سیاست تاوی هر وها ین که فرمانداری نبی شرعی 40 سالی aslında tiştê makulî bixwaze çi ye 5 salê perwerdeyê ewilî ya li Tirkiyeyê giştî Kurdî wê mecbûrî be û ya jî ji sînorê Meraşê û Meletiyê bigire û Erzeromê bigire tevahiya Bakurê Kurdistanê hewceye mecbûrî be ne ku em ê vekin kesekî da bixwaze her bixwîne na ev ser nakeve ev lîstok e yani hewceye tiştê îro makul mirov bixwaze û di qada cîhanê de navnetewî da قبول به و دکانه به ترکیه تیخ تنگاسیت ویدری دا حیران مادم کی وسا ما چک بردا هرچش بردا حوجه یا مکتب انسانتایی حتانی 5 سالا زمان کردی مجبوری به چوان ها لسویسترا فرانسی آلمانی و نزانم هر وها انگلیزی مجبوریه هر وها زمان کردی و مجبوری به تشتی تو پیکانه به وینه توی رو به پاریزه نه و آختنه زمانه وقت زمان هر آخجی ده یکمین بوی وکر نتو مینه حوجه تو بی زمانی به پاریزه ای تو چکا برده و تو آخر جی ندبه چه سرور به آخج دستگاه نمینه و ای چاقی برا زمان بمینه اگر زمانی جه هر ره دیدی حتی اینا ترکا چه دگو؟ کرده هری باش کرده مریه نه او پولیتیک هات گوهردن چونکی او 40 سالی داوی شری خواه پاراستنا گلی کرد ری ندا دولتا ترک کرد بین کشتن بمره تکه و بن آخه یعنی کردی هری باش کردی مریه چر بونا کردی هری باش از بی گوتنا بکم کردی هری باش کردی بی دولت نهاد پولیتیکا دولتا ترکی کردی هری باش کردی بی ریوبریه کردی بی آخه کردی بی پرگاله کردی بی دولتا ترک اف گوتنا وی یا کردی هری باش کردی مریه نهاد مرجیه وی دا د پولیتیکا وی دا جبوی پشروجا خوا گوهران کردی هری باش لتو دورین گردونی جیهانی تایبت لکردستانی بی آخ به بی سروری به و بی پرگال به کردی هری باش کردی بی ستات بی دولته بی ستاره اشترا برسوا محمد uçun bibêjim ji bo pêngavên ku Kurdan avêtine binêrin dibê Türk, Kurd, Arab, Zaza, Laz, Çerkez, Gurcî bi kurtasî hemû pêkhateyên Tirkiye hêmanên bingehîn ê ji hev ne qetiyayê ê gelê Tirkiye ne wekî realîteyekê objektif Tirkî perçeyekê ji gelê Tirkiyeyê ji ber vê yekê ji bo her kesê ku hêmanekê bingehîn a milletê Tirk e yani Kurd jî di nav da zimanê yekane yê hev û dugirtinê zimanê yeketiyê ye Tirkî li hemberî yekîtîbûna zimanê Tirkiye bi Tirkî tu îtiraz tune ye dibe heta niha me gotiye zimanê yekîtiya Tirkiye bi Tirkiye heta niha tu îtirazekî nehatiye bingeheke objektif ya îtirazeke wiha jî tune ye yani ne tenê îtiraz tune ye dibe tu zemînekî kesekî bikaribe îtiraz bike jî tune ye heta niha me nebîstiye wekî dibêje li hember yeketîbûna zimanê Tirkiyeyê a bi Tirkî erê îtiraz tune erê ji ber vê ji ber ku serwerî aydê milletê Tirk e ê ku ji gelê Tirkiye pêk tê zimanê millet Tirkiye di heman demê de zimanê yekane yê serwer e wekî encameke bingehîn rêgezeke neguher nayê guhertin serwerî yekbûna zimanê Tirkî zimanê dewletê zimanê fermî Tirkiye di perwerdê de zimanê yekane yê mecbûrî Tirkiye wekî din dibe tune ye zimanên din ancak li malan dikarin werin axaftin niha em van gotinên AKP red dikin milletê Kurd red dike dibêje îtiraz tune ye
Mehmet uçum لێکۆلین نەکریە ڕاست نابێژە بەلکی کێماسیە me û کێماسیە tevgera me ye heta niha 5 sale em şer dikin me çawa hê bi dewleta Tirkiye nedaye zanîn ku zimanê me dibe fermî be zimanê perwerdê be li daireyê dewletê Kurdî dibe were axaftin mesela mêrik dibe çi weke diyarî ji me re pêşkeş dike dibe îro li Tirkiye AKP me pergaleke tercümanî ava kiriye. Yani Kurdekî eger biçe daireyekî dewletê Tirkî nizanibe, eger Tirkî nizanibe, pergaleke me ye tercümanî heye dikare tercüman bi xwe re bibe, binêrin. Yani birina tercüman ji te re weke lütuf dibîne. Vaya bêhurmetiyekî mezin e li hember milletê Kurd ku avakarê dewleta Tirkiye ye. Ne? Şîrîkê dewleta Tirkiye. Ez hema gotina xwe biqetînim. Hevalno. Bakurê Kurdistanê kamera tek etronî Skrek tune. tamam. Bakurê Kurdistanê welatê Kurdan Kurdistan e ne tenê axaftina bi Kurdî dibe hortên me, zarokên me, ewladê me bikaribin daireyên dewletê êwê derê bi rêva bibin. Her kesê ku Kurdî nizanibe nikaribe di daireyên dewletê yên Bakurê Kurdistanê de cih bigire. Vaya li ser maseyên bi dewleta Tirkiye'de dibare nîqaşkirin hakikaten vaya zulme. Kîjan Kurd qebûl bike ku zimanê Tirkî serdest e heqaret dike li milletê Kurd. Di daireyên dewletê yên Bakurê Kurdistanê de şertê nebe nabe dibe axaftina bi Kurdî be. Her memûr dibe Kurdî zanibe berê ku bibe wezîfedar. Ez nabêjim diya min wextê çû daireyên dewletê Tirkî nizane lewma dibe Kurdî were na. Herkes serî heta da wî ji Tirkan zêdetir Tirkî bizanibe jî dibe Kurdî bibe zimanê fermî ê daireya. Niha li Swîsre em diçin daireyên dewletê bi Almanî yan bi Fransî em daxifin. Ne ku em zimanê wan nizanin. Mesele ne ew e? Her Tirkî jî dizanim ama dixwazim Kurdî biaxifim. Yani ji ber vê mantık şaş e. Serdestiya zimanê Tirkî acîlen dibe were redkirin. An he ez li bendê me sibê daxuyanî ew heye, sibê daxuyaniyê Dem Partî heye. Ez hema gotinê dim te. Sibê daxuyaniyê Dem Partî heye di derbarê vê pêvajoyê de. Eger sibê rêveberên Dem Partiyê bersivekî tund nedin vê Mehmet Uçum hakikaten em heqê xwe li wan hela nakin. Bersivekî wisa bidin bibêjin ey Mehmet Uçum hedê xwe zanibe bi qasê Tirkî Kurdî jî divê wek hevbe di daireyên dewletê de di perwerdeyiyê de di her qadê jiyanê ê fermî de nefermî de Kurdî divê bi qasî Tirkî fermî be. Daxwazekî wisa ji civakê heye lêkolîna tekê me, zanîna te, agahiyê tekê me Mehmet Uçum. Sibê ez di bendê me rêveberên Dem Partî bersivekî wisa bidin Mehmet Uçum. Mamoste tu dixwazim min biqerîne. Yani tu dibêje tu mexsusî ve min proveke dike tu vana dibêje niha yani civînê mena li Bakurên Kurdistanê hetanî do hetanî îro ne bi Tirkîne. Em diherin pêşengê me yên siyasetê hey Cizîra Botan halkı ban dayikê me bi Tirkî nake. Her wiha civînê me hîn li Avrupa perwerda me zîndana da li Avrupa li çol û çeperan ne bi Tirkiye. Perwerda te li wir bi Tirkî û li wir bi Tirkî û li wir bi Tirkî tu ji Uçum bixwaze û tu diherî Cizîra Botan hey Cizîra Botan halkı sizi selamlıyorum. Dayikê me de ji Kitan li Studanên xelkê me ne Cizîrê hatinin pêşengî wan ji Ankarê hatiye li ser navê Kurd û Kurdistanê wan şandiye parlamento Ankarê dibê çe nîgê wî li Kurdistanê serê wî li Ankarê tî Tirkî peyve welhasıl yani mesele hinek tişt henin bi hawakî lezgînî hewceyê midale biryar bê danin hinek tişt dî wata tu müdahale neke tu dest navêjî tu nikanî ji dewleta Tirkiyê vê bixwaze ji Uçum tu nikane bixwaze ne heqê te nîne û dawiya dawî tu dîl hatiye girtin yani nama Uçum tu bixwaz jî nadin te zaten tiştekî wisa nîne
اما از دبیجم قی دبی چه يعني امبري حوجيه هذه كيم امبري درزيه دخراك تمام كشوجيني خلقي راك Yani Partiya Karkerên Kurdistan berê ji xwe biryar dabû ku dev ji çekûsîlahan berdide. Ji ber vê mayîna gerîla li Bakurê Kurdistanê edî dibe bê mane dikare rê li ber provokasyonan ve bike. Hêzên xêrnexwaz dikarin ku ريسكك gerîla مزنه ريسكك مزنه yani biryarekê di cî de ye lê tiştek ku mi vê êvarê behs kir dedît dîsa jî dilê mirovan deşê ku ewladê me ji Bakurê Kurdistanê derdikevin. Halbikî ew Bakurê Kurdistanê mala wan li wê derê ye, zeviyê wan, erdê wan li wê derê ye, malbat li wê derê ye, dêw bavê wan li wê derê ye. Ez behsa hêzên gerîla dikim. Yani di şûna derketina ji Bakurê Kurdistanê tam berova jî divê meriv were Bakurê Kurdistanê ji ber ku piranîya gerîla ji Bakurê Kurdistanê ne. Yani dewleta Tirkiye ev salekî re çima zemînekî amade nekiriye gerîlayên me çima ji Bakur derdikevin çima nayîne Bakur mesela. Bila bihatine. Dewlet madem dewletekî ew qasas samîmî durist e dikarîbû ji wan gerîla re edî sed gerîla du sed gerîla ê ji Bakur derketine. Yani dikarîbûn bigota ya dernekevin madem hûn li Bakurin em ji bo hemî gerîlayên li Bakur hadî em jestek dikin. Bila werin li filan derê kom bibin soz em wan naxin hepsê bila bixebitin bila faaliyetê xwe bikin heta ku me zemînekî qanûnî ava kir. Mesela hekeke rêxistinekî disîplîne tiştekî wisa çê dibû. Yek ev mixwest ez bibêjim ya dijî tu gotina xwe hema ji bîr neke ez bersiv bidim wî hevalê jî hevan no bandora Amerîka Ewropa ez bawer nakim hebe lê belê derdê pekekî heye. Xwe bi Ewropayê Amerîkayê rewa bide nîşandan. Ji ber ku PKK di lîsteya wan a terorê de ye. PKK her gava ku davêje Ewropa û Amerîkayê jî li ber çavan digire. Derdê PKK heye ji wan re bibêje ez ne rêxistineke terorîstim, aştîxwazim. Ez dixwazim pirsgirêkê xwe bi rêyên diyalogî çareser bikim. Derdê PKK heye wisa xwe îspat bike. Ama bandorekî wisa vekirî ê Amerîka belkî bi hev şêwirîne ji ber ku tekîliya wan heye. Belkî bi hev şêwirîne jî. Gotinê ji te re dêlim keremkê mamiste. یکمین مثلا گریلاین ددی ایرو رزدار صبری وکشی دافیانی دا کل باکر کردستان مهزی خوکشاندن جبوی خاطر وی بیواجوی لگوره من گافک دی جیدایه دافیانی دی جیدایه چو پس هجمیارا گریلان باکر کردستانی هبوتونه و evji tabii ki mizanın ve hasıl tişte lorya kuyaya çalaki tune yaşar lüdere çe nabe demek edrije باکر کردستانی ama muhakkak derdoran hezin beçe ve şartı hanen muhakkak. و ez bebqey pir cîda jî vahêzana bêkişandin çünkü li wê derê vahêzana vê demek wisa da hewceye şehîd nekevin. Adin çi ye? Niha şer wisa ye şer her tişt dilê mirov dixwaze mere li wê derê be nere û heta tu alên partiyê li wê derê xe li ser wa çol û çiyana xwe dilê mirov dixwaze ama şer e şer da hêz tayin kere ev tayin dike encamê şer e yani hêza kê hebe ew gotin wê hawî wî wê bi ser bikeve şer da kî bi hêz be li ser masê jî wê hawî wî bibe li ser axê jî wê bi hawî wî bibe xewn û xeyal jî wê bi hawî wî tev bike niha vê rastî em hewceye zelal bibîne ev me dît û şîn da niha dewleta Türk tê em dibêjin ya de goya yani muhakkak dibe bi hawakî bi Amerîka re jî têkiliyê dabe yani PKK da ku divê pêvajoya de çawa tev bigere ji bo yî Ewropa bi hêzên navdewletî bide nîşan da ku ne hêzeke terorîst e ev hêzê navdewletî baş zane PKK ne hêzeke terorîst e ew ji min û te çêtir zane û ji gelê Kurd çêtir zane mesele berjewendî û mesele dîsa hêz e hêz çi ye îro di navbera Ewropa û heman demê di çembera Afrika û di Asyayê da dewleta xwedî hêz û kane denga biguherîne dewleta Tirk e em hevdî nexapînin dewleta Tirk kane denga biguherîne li Sûriyê na çawa dengê diguherîne em dibîne çawa dengê diguherîne çawa li wê derê gelê Kurd bê stat û hîşt çawa Esad bir û çawa hêzek anî ser
ام دبینه هم هبدو نخابینن وقتا توانا خوشک تصدیق نکه تثبیت نکه تو نکانه پیش روژی جی پولیتیکای کردی بمشینه هم هبدو بخابینه بچه بکا بویجه نا واوا ویچاقی تو کرد به روجاوا ده هی ندیاره رونی نه نه روجاوا نه ده از لبنده مکو قصده ببه آرتش تمام اما سوریه از هی قال ایرو دکم سبی چه ببه نبلی حتی اینها بسد کدی دولت ترک حتی هدی اینها بسد کدی سبی چه ببه از قال سبی ناکم از قال دو دکم و ایرو دکم yani jiyan ama var ser do euro ye. Dudama do euro hoş analiz bike tu hin ki sibej kana bukine. Vel hasıl ama xuya ya yani çi Rojavay Kurdistan'ı çi bajar dagir kirin u gelek hizin Avrupa'yı lember bu ne xwest herin Paris'i civin çebe be devlet adı ne işte Paris'i civin çe ne bu. Vel hasıl لوی دری نها yani ev mesela bela Hamas'ı seri İsrail او چاوا دولت ترک اسرائیل وک خطریه که سر خود بینه و جلوی دری دریا که اسرائیل نامد که داکو اسرائیل نام خدا بکوه نکانه بچه هزار نمینه مداخله در بکه ولی اصلا دولت ترک چی تشتاده مشینه چاوا لعراق لباشور کردستان این هزین ترکمن چک بچک دکه و چاوا لماکی ولی حاصل لروجلات کردستان جیزی خب ازدکه دولت ترک خودی هیزه اندام ناتویه از وی پس نوینا دم ها از فازم فهم بده ناس بو ام هبدو ناس بکن دولت ترک ایل روجلات ناوین و حتی آسیا خینجی روسیا و هین ولایت الهره یعنی خینجی هندستان و چین دولت ترک یکمین دولت او کانه بهاوی خوب که وی بهاوی وی ببه اما در دیمه چی بو ام زانن برجمندیه و اسرائیل هاتنن هم بری هر و ام زانن شر کوبانی ده حتی ایرو هزین امریکایی یک حتی اینها تو دولت ترک خودی دکر خدان جمع و ام زانن اسرائیل بهوا کی دخوازن وان هزین عرب اسلامیست رادیکال جولی راکو بهوا کی تکلیه بگل کرد را چیکه در دیمه چبو مدگو کرد وی ماشال زوب کار بینه کرد گرک اوش دو دا لسر مسئله شغلی با هنک اتفاقین هفالبندین استراتژیک چیکرنا در دیمه اوه مدگو چه مدگو کرد براوا مثلا هم ببیجین ایدولوژیا و اونا مثلا هین مثلا حماسی و غازی و اونزان فلسطین و بهاوی چپ ترک هز باندور اللي هزين كردنك من نخوي خفكي من نخوي تزاقي من نخوي دبيتش بندين در دیمه ابو ایجا دما ما ابیش دگوت یا دگوت فلان کس بیاسیونیست کرو نه مسئله کرس یکمین جار دریا کجیرا ود بل روجات ناوین و بریا روجاوا و همان دمی بکد و خینا کسی چای کردستانی هاتن روجاوا کردستانی شرکر مسئله اف برخدان اف کد و خبات ولانه مسئله اف یا نامرونی اسرائیل اجی حزدکم خلقی جوی اجی حزدکم افتشتکی جدا اما از کردم دیگه کمین از خواستم برای جان بپاریزم اجاره هگر ریا پاراستنا جان لجم جانان به توهین خوشت والحاصل جنهاو پیوه کرد مثلا بچکی کانه روجاوای کردستان خواه بپاریزن اما الهمبری ترکیه بچکی بسر که خونو خیال چویه تک ری مایه بهوا کی استراتژیک دوستین خورد هم لهرمی و هم لدولتین دبیچه روجاوایی هزین خورد چکه لبنده دمک دنبه هگر ترکیه بلو کمانیگی ویل کبر کبه از ویجی ببیجم مثلا نه ایران و عراق و سوریه مثلا ترکیه حتی ترکیه نه لکمت نه ایرانی کانه به خودی هست نه باشور عراقی کانه به خودی هست نه روجاوا مسئله ترکیه yani hem İran'ı da Paris'e hem Suriye'yi da Paris'e hem Irak'ı da Paris'e. Evji zane li kudere Kurd be xwedî pergalekî ava bike û li ser koka xwe gelê xwe hişim bike perwerda xwe bi Kurdî bike û li ser nirxê xwe xwedî bike û bi hawekî demokrat xwedî bike ev mesele wê xwe bihêne Tirkiye Kurdistana mezin ya Tirkiye dagir kiriye ya mecburî wê statû binê ya mecburî wê here ser xebûna xwe. Tirse gelek spas rûnî tu dikariye wê şîrovebkî ev êrişa li ser sportmenên Kurdan di futbolê de êrişa nijadperestiya Tirk ew çi mesele bû yani ya rastî min tam neşopand
قسمی شوپان لی تشتک و از عاجز کرم از دانم نجات پرستی کی پر جدی چه بو لی برسبن کردان به گرانی ترکی بو متخصص هر کس کردی به پاریزه سپورتمنی خو کرینه بحث به مسئله بکی چی بو داو چی بو یا دنیز فوتبول کەسێکی لیستەکوانێکی فوتبۆلی خورتە ژوێران شارەیە یعنی هەمشێریە من ها ژوێران شارێم ئەرێ ئێزیدی ئێمەیە لێ بەلێ یعنی لوی وڵاتە لە ئەڵمانیا مەزم بووە و فوتبۆلی دلیزە و لە کوردیا خە لە نرخێ خە گەلک خۆری دەردەکەوە یعنی نەکە ئەم ببێژینیان نێزی بەهێزە یا بێزە نا کورد و کوردستانیە یعنی خوێناوی کورد و کوردستانی دەرکە زمانی وی کورد و کوردستانی دەرکە و جداگرکردن کوردستانی توی حس ناکە لێ عێریشی کەسیش نەکردیە تەک دەبێژن ئەس کوردم ev devleta Türk yani kesên Türk heman demê vê jî yani nîşan dide eger çi qas wexta tu dibêjî ez Kurdim çi qas dîn dibin yani deniz nav bi teha wî êrişî nirxên Türka devleta Türk nekiriye an vegotina jî negotiye negotiye ya bijî PKK ya bijî pêşe yani tiştekî wisa jî negotiye ama di çi da îsrar kiriye ez Kurdim li ber kamera ez Kurdim deman van rojnamavanên Tirkiyeyên futbolê dişopînin jî sewal dikirin tê herin millî taximê Tirkiye weke tişte kesekî Türk e gelo tê her û bilîze nelîze wî jî gona heyran bisekine ez ne Türk im ez Kurd im berê em bê serrast bikin sedem ev e welhasıl çû li hem taximê wî çû li hemberî Fenerbahçe li İstanbulê lîst yani îşek anîn serî tabii ki Deniz kesekî berxwedêr bû serê xwe rakir û li berxweda li wê derê yani Deniz nehew futbolîst heman demê li hemberî nêzî 100,000 însanî û 12 taximekî Fenerbahçe li hemberî wan hem futbolîst hem jî li hemberî 100,000 însan bi hawakî psikolojîk şerik meşand lê me çi dî ev nîhat qehwecî û êdin û van futbolên kesên futbolîstinên Tirkiyeyê de bi nav û dengin çûnin kulûbê mezin yên cîhanê ji îro şîrova dikin yani ser televizyona ji derheqê futbolê da me çawa dît çawa êrişî Deniz dikin çawa hinek dibêjin em çop tê zanim job çer bikin em çawa bikin em ya me yani me dijminatiyake yani bi xwe ez zanim min gelek bûm şahîd lê gelek Kurdê me qirnê nû nizane yani tu dev ji wan kesên stadyumê û ew futbolên lîstikvanên Fenerbahçeyê êrişî wî dikirin hundirê sehayê da tu dev ji wana berde ev kesên îro li ser televizyona weke pêşeng derheqên futbolê da dipeyivin şîrova dikin û hemî jî li Ewropa lîstine û heta yekî jî digot heta nizanim çi hevjîna min Kurd e min got dilê xwe de min got nalek tu wê Kurdê vê bûyî hevjîna te û tu jî êrişî yekî Kurd dike û tu dibêjî na heqî wî mirov job nizanim çer bikira mere nehew dev wî diranî wî bişken da heqî wî mere job yani ev jî vê nîşan dide ya nefreteke were kur li hemberî gelê Kurd heye di civaka Türk da ji akademîsyenê wan bigire rojnamavanê wan bigire ji kesê wanî qaşo dibê giriyaya modern e û qaşo zilam dibêje jina min jî Kurd e ê zaten jina te neyse etorneke bi muameselana ji bo hevalê me ji wê ra binivîsîn jin jiyan azadî ji ber wî ez torneke bi moderna welhasıl Deniz li nav hewceye em Kurd wî weke semboleke netewî ji xwe ra bibîne ji ber ge serê xwe nete wan û Kurdbûna xwe parast û îro jî dewleta wî dibe çi taximê wî bi hawakî mezin lê xwe dîdar dike bi her roj daxuyaniya dide û li Almanya niha gelek xelkê Alman jî lê xwe dîdar ket yanî got ev li ser gelek hat nifisandin gelek tişt çêbû li Almanya derheqê vê mesele da yanî ev nijadperestiya Türkiye li hemberî Deniz tek sedem jî ji ber Kurd bûye ev hatiye asteke wisa êdî mirov şok dibe û sedema wî jî tek ji ber Deniz got îsrar dike dibê ez Kurd im ez ne Türk ji ber ji Tirkiyeyê ya malbata wî ji wêran şerê ya Kurdê me Êzîdî ya ew jî dibe ji Tirkiyeyê yani Türk e ew jî dibe heyan ez Kurd im welhasıl ev jî ez dibêm qey ha vê jî bibêjin yani nav pê ve Kurdekî bibêje ew ez Fenerbahçe lîme nizanim Galatasarayî lîmem yani hewceye mirov yani fedî bike vê gotinê ji mirov ra bibêje hewceye
فدی بکە بێ گۆتەنج بێژە و ئێدنجی چێ چۆبانی ئەو کەسێمەی کورد نزانم چ قەس ملیۆن دۆلار بوویە سپۆنسۆرش فەنەرباغچەدا کورد کارسازên کورد فەنەرباغچە خودی dike فەنەرباغچە êrişê kurdekî dike ji ber Kurd e futbolciyekî Kurd dîstekvanekî futbolê Kurd wê saheyê weke dibe çem bi gotina wan jî ra dikin cehenneme ji ber Kurd e lê sponsorê Fenerbahçe yê Fenerbahçe xwedî dike wan lîstvana maaşê xwe ji kesekî karsazekî Kurd digre ha min gotiya te dite got Kurd em wisa na bavê min Kurd rezîl e me em li ser nirxê xwe Kurd û Kurdistanî bûnê mezin nebûye me gotiye Kurd Kurdistanî hinekên troll êrişî me kirinin gotinin ilk el milliyetçî Kurdbûn me eyb kiriye navxwe da wata tu navxwe da eyb bike karsazekî Kurd wê rabe Fenerbahçe xwedî bike Fenerbahçeyê jî wê û dewleta Tirk wê êrişê Kurdekî bike wexta tu nasnamaya xwe yekemîn stûna ortê zehm neke Kurdbûn wata tu bê şeref e Kurdbûn hesiyet e Kurdbûn rûmet e nasnamaya gelekî rûmetî wî berêberê mirovê însan e fêra Kurd e an Tirk e an çi be ew e wata tu vê weke perwerdeyê neke nivîşt nede ser sînga zarokê xwe zarokê tê bibe karsaz wê xwe Tirka xweş bike Ronî min fotoğrafek anî ev fotoğraf niha ji vê sibê ve li ser medya civakî pir belav dibe hinek mêz bikim sekin ez berçavka xwe bigrim yana pir bi bandor e niha pêlava peritiye a gerîlaya jin bindir ez fotoğrafê temam nîşanê te dim ez wê pêlavê maş dikim ez wê pêlavê maş dikim ew pêlav namûs e şeref e rûmet e hesiyet e bedena gerîlaya jin hema sîlah bi qasî wê vana ji Bakurê Kurdistanê hatine yani çawa pêlav neguherandine çima neguherandine yani ev pêlav bala dünya alemê kişand li ser medyayê civakî pir belav dibe şer e mamoste şer e zehmetî heye dibe yani merî wextê diçe merasimekî yani ew kesên organîzatörên merasimê ku ji mîkrofonê bigire heta her jûre her tişt amade kirine yani ew kesên ku hêzên gerîla amade kirine mesela cara berê wextê merasima şewitandina çekan her detay fikrî bûn yani gelek profesyonel bû hemla porê gerîla bigire heta pêlavê wan kincê wan sîlahê wan her tişt tekûz bû yek tiştekî neket çapemenî mesela anha pêlava peritî a gerîlaya jin ecayîb bal dikişînin han medya civakî da yani divê demê de mesela ez bixwe ez ê xwe bêjim niha medyaya Tirkî ava biyela Ewropayê mesela vaya me değişîne ew qas herî milletê Kurd ku dixin xizmeta vê medyaya Tirkî ez behsa bi 100,000 euro dikim mehê ya mehê tere milyonê salê mesela merûv dikare bi têra xevan pêlavê make-up bigire yani pêlavê make-up divê tijî be li çiyê yani işaretê feqiriyê ninekî işaretê nebûnê ninekî yani hinekî gelo işaretekî bêpergaliyê nine yani tiştekî zehmet ninekî zemanê berê ve erê ama ez fehm nakim yani merûv gerîlaya xwe ya jin bi vî şiklî merûv nayîne merasimê nizanim çi dibêje tiştek hat bîra min hewcê ez bîra nekim jin û mêrên Kurd li ber xwe dide çi Kurdistanê zarokên Kurd li ber xwe didin lê tiştekî dijî li ber xwe dide gelê Kurd ev kes yani zarokê xwedî derket em vê nikanin bibêjin lewra qedera me yekem ev girin yanî weke te gotiya heyran Kurd seferber bû malê xwedan dema mesele bû gerîlayên Kurdistanê mesele bûn berxwederên Kurd feq nake ha YPG ha YPJ ha pêşmerge ha gerîla gelê Kurd nexwarda wan xwe birçî kirda wan
ev der yani ev tişt hewceyen vê jî xêt bikin. Yani çahat xwestin gelê Kurd kir. Ez qala xelkê sivîl dikim. Dayikên Kurd, bavên Kurd, xelkê Kurd hele bi taybet yek diaspora û her wiha li Kurdistanê. Em zarok bûn yekemîn dihatin mala me gerî ez qala hîn heştê û niha nodî dikim. Em zarok bûn. Em birçî dihîştin dayika min em birçî dihîştin. Ew gerîlayên di axurê me da di goma me da veşartî nan berê şervan ra girek nanê baş wê wan bixwara. Tiştê başê wan bû. Velhasıl vî gelî çi ji dest hat kir. Çi ji dest hat kir ji hêla malê xwe da ji van kesên li ber xwe danin ve neşartin. Lewra tabii ki yani pêlav hevxwezî ne wisa ba. Ama tiştekî dî jî heye dibe yani ev kes ji çiya hatibe ji derekê de ver dûr hatibin ew rêvel kevirêkî ketibe qetiya be. An derfeta wê bigerînin nebe yana tabii ki bawakî din be nabe nexweş e. Ez tiştekî din nîşanê te bidim hevpeyvîna te a di nûdemê de bû ne? Nûpelê da bû. Nûpelê de bû deqekî. Ez hema awî nîşandim. Vaya te dixwazim tenek ji me re behs bikî. Ev Ronî Roha nivîsiye hevpeyvîn çê kiriye. Tu dikarî nek behsa vîya bikî va çi dibêje te dawa we çi ye? Mijara hevpeyvîna we çi ye? Berê hewceyê em Ofra Bengû nivîsî lêda bisekî nêzîkî xweş bibim. Ofra Bengû em nas bike. Kî ye Ofra Bengû? Akademisyeneke di rojhilata navîn da û her wiha di cîhanê de ya herî jê re rêzdarî heye ew e. Yani ji siyasetmedarên Tirkiye bigire her kes dibe çe yani naz dikin û ji akademisyenên cîhanê bigirin û taybet ê rojhilata navîn her kes da ku bibe akademisyenekî Kurd hewceye berêberê dibin siyawê re derbas bibin. Keseke wisa ye. û reportajê nade tu kesî yani pir zehmet e yani gelek kes li pê digere direve da ku reportajekê jê bigire lê belê reportajê nade kesî. Heman demê kî ye Ofra Bengû heman demê profesora zanîngeha Tel Aviv seroka Moshe Dayan Center dedî digot ya işte filan saziyê derheqê Tirkiyeyê de rapor nivîsandiye dayê İsraîlî çi her saziyê ew e. Yani ev Moshe Dayan Center her wiha ji bo rojhilata navîn û ji bo İsraîl tevahî analîzên sala çê dike û dide dewletê û bi hawakî ev kes nerîna wê yani rêveberiya İsraîl da jî pir bi xwedî bandor e. İsraîlê polîtîkaya xwe çawa li Kurdistanê li Tirkiyeyê li tevahî rojhilata navîn çawa bimeşîne ev kes jî yek kes e nerîna wê gerek bêgirtin. û heta yekane kes e. Velhasıl tiştekî din heye ev kes jî her wiha ev 20 sale Kurdolog e. Yani Kurdish Studies em İngiliz dibêjin Kurdish Studies Türkiye Kurd çalışmaları bi Kurdî mirovî çawa bibêje. Di Tel Aviv di zanîngeha Tel Avivê da ev 20 sale ev beş vekiriye nehew li ser ziman, çand, kultur, polîtîkaya Kurd, pêşeroja Kurd, paşaroja Kurd çawa dibe wê çawa bibe vê hem di qada navnetewî da tu ji Amerîka bigire û ji dewletên hemî yani Ewropayê bigire ev kes yeke bi pispor diherin di derên mezin da her wiha di parlamentoya İsraîl da daxuyanî yani dibe çe derheqê vê meselê da yani Kurdish Studies da brîfinga dikir. Keseke wisa ye ji demeke dirêj aslında nêzî salek berê bû min jê ra nifisan dema nû verîşa Hamasê çê bû bu şexê min nifisan yani pir tem nekir bi rastî welhasıl min dîsa gera ketim têkiliyê ev demeke dirêj e yani min reportajê xwestî bû reportaj da naveroka reportajê çi ye û bi giranî behsa çi dikin? Ya em bi giranî behsa çi dikin yani em bi giranî rojhilata navîn çi diqewime û di Kurd tê de cîwî çi ye. Hewceyê Kurd yani çi dibe hewceyê Kurd çawa bike gelo çima Kurd nayê parastin yani hem ji hêz ji hêla qada navnetewî de bi taybet hêzên
ev hêzên Ewropayî em qal dikin anê ên dibêçin Rojavayî û heman demê ji ber yanî derheqê mesela Kurda jî di pirtûkên gelek pirtûk nivîsandine û pirtûkê wê jî wek yanî pêşengiyê dike ji vê mesela Kurda qala navnetewî de pirtûkê wê pêşengiyê dike hem pirtûkê wê hem maqalê wê na welhasıl mesele li ser pirsgirêka Kurd e yanî ev Kurd yani rewşa wî çawa dibe hem li Sûriyê hem li Îranê hem li Tirkiyeyê û her wiha têkiliya Kurd û İsraîl ber bi ku de gelo têkiliya heye nîne hewceye hebe nîne û welhasıl mesele ser vê ye tabîkî sernivîsa vê yani sernivîs jî ev e yani ji bo Kurda dijminê herî mezin neyêkitiya Kurd e yani dijminê herî mezin ê Kurda neyêkitiya Kurd e Kurdê nayên cem hev ev dijminê Kurdî herî mezin e hinekî ser vê meseleyê jî Tekiliya Kurd û İsraîliya niha çawa ye? Anha heye tekiliyekî? Yani hev jî têkiliya eşkere nîne hev jî di paş perdeyê de heye muhakkak yani wê jî bibêje mesela di gotinek wê yani derheqê Mazlum Kobanî de balam yani bala min kişand heta ez yani dibêje ez mizî candim çi bû generalê karizmatîk yê Kurd Mazlum Ebdî û hevalên xwe ji bo wî da ku dibê çi berxwedaneke mezin Rojavayê Kurdistanê dimeşîne welhasıl têkiliya Kurd û İsraîl muhakkak bi paş perdê de heye yani taybet ez qala Qesedê dikim ez qala Rojavayê Kurdistanê dikim muhakkak heye ama di çi astê de ye em nizanin ama em zanin Tirkiye jî ji bo wî ev têkilî xurt nebe hem di nav Kurda da ev çepên Tirk di nav Kurda da tûj dike li hemerî vê têkiliyê û her wiha li Bakurên Kurdistanê dibin navên Hudaparê da memûrê xwe çekê sivîlê dike û dişînin wan çalakiyana Amedê û li Elihê yanî li Batmanê çalakiya pêkîne da ku rê İsraîl bide binêre Kurdî tiştê hes nakin û her wiha çi dike dewleta Tirk jî ji vê mesela Gazayê da yani dixwaze ew jî li wê derê be ew jî bi hawakî xwe İsraîl xweş bike û Hamasê biqedîne têda rol bilîze û dîsa têkiliyakê bi İsraîlê dixwaze deyne lê belê ev xeteriya li Sûriyê û ev alîkariya dewleta Tirkiya ji bo Heteşê û hevalên Heteşê bi taha wî İsraîl naxwaze Tirkiye müdaxilê tu îşî wê bibe. Baş e ronî mala te ava em çi bikin em dawî li bernameyê bînin tiştekî me kêm gotibe tiştek ji bîr kiribe heye gelo hevala pirsê hevalan gelek hebûn yani pir eleqa hevala baş e gelek pirs hebûn ama me qismekî wan da ser ekranê mesela Emîn Kutlar dibe me rast e ku PKK bê ku tiştekî bi dest bixe ji Tirkiye vekişibe yani PKK bi xwe dibêje ez di berdêla tiştekî de min hereketekî wisa nekiriye ya PKK bi xwe dibêje navê xwe jî bikar nayîne dibe tevger ew jî balkêşe ne ronê nabêje PKK dibe tevger ama kîjan tevger çawan nizane ne em nizanin Yani PKK bi resmî li holê qediyaya nîne çawa nîne di kongra donzeyemîn ya li dar kir PKK xwe fesekir lê goz çeka bernadin yêkan bi çeka ji destê min derxe wê azadiya birêz û jinan be yani ez vê qerarî pêk tînim lê yê were çeka ji destê min derxe min qane bike wê birêz û jinan be yani bi hawakî ferdî PKK xwe fesekiriye yani di kongra xwe da xwe fesekir. Tamam hevan mala we ava eger pirsê we ê wisa taybet tune bin em xatir ji we bixwazin rica min ji we ew e keremke Ez vê jî bêjim ev reportaja me bi Ofra Bengöra çêkiriye bi Profesor Ofra Bengöra çêkiriye hevalên li me gudarî dike muhakkak bira herin ser nûpelê li Twitter'a nûpelê dikevin bibîne çunkî
بهواکی وەک ئاکادمیسیانێکە گەل لە کورت و باقل ینی تشتێن براستی خورت دبێژن تشتێن براستی مرۆڤ li wê derê hiş dibîne yani di gotinê wê de hiş dibîne lewra ez dixwazim her kes bixwîne. Gelek spas mala te ava hevan û jî her hebin ez dibînim ku nava pirsî we de tiştekî wisa mirov bibersivîne nabînim ama tiştekî hebe jî sibê hûn car dibipirsin sibê serê sibê ez hewl didim bernameyekî çêkim sibê eger hûn amade bin ez daxuyaniya Mehmet Uçum ez ê ji we re bêjim eger nûçeyekî wisa awerte tune be ez ê derheqî wî de bernameyekî çê bikim taybet nebe jî em mijarê din em ê behs bikin. Ronî her hebî mala te ava gelek spas dikim. Spasiya te dikim û spasiya hevalan dikim yek li me gudarî dike û heval jî piştgiriyê dite ez dibînim hewcê hîn zêde piştgiriyê bidin te ji ber ku divê qadê da hew ne divê qadê da çapemeniya Kurd ya ku em dibêjin em Bakurê Kurdistanê temsîl dikin her kes bi Tirkî dikin dedî divê çê Türkçe konuş çok konuş bi Tirkî bipeyivî pir bipeyivî bi wî havî her kes wisa dike lewra tu kesekî çeperê xwe da bê çek û fişek tu li ber xwe de tu serê xwe natewîne di Kurdî de îsrar dike hewcê ye rastî her kes piştgirî bidite. Van demên dawiyê kamera min hinek dicemi de pergal dicemi de ew ez bar dikim kamerek germ dibe lazim ez kamerekî hinek kalîtetir bikirim ev hinek destpêk bû me ev girtibû kamerekî piçûk ez zû germ dibe jî dicemi de ez wextê bername pêşkêş dikim ez fix nakim elbet ama temaşevan fix dikin ku dicemi de ez paşê temaşe dikim rast e Talibê dilê îlan bike rojekê îlan bike ji bo kamera laptop em iştara bikirin tev hev weke dibe çi kampanyekê dest pê bike kameraya Kurd laptopeke Kurd em ji bo iştara bikirin na mamoste tu vî tu 24 saatê xwe nakevim hereketê ama ez xwe nakevim nava hereketekî wisa ama hevalê me ez naxwazim zirar bibînim lê karsaz hebin însanê ku ji bo wan perek bê qîmet be yani em bi kêfxweşî weke sazî ne weke şexs weke sazî kanala YouTube'ê em pir bi kêfxweşî piştgiriya wan qebûl dikin tabî lê tu pêşengî bikî ji vê yekê re ez qebûl ama ez bi xwe nakevim navê çunki ez mekira aborî de pir şermokim. Mijarek xweşî bû divê de tiştekî bêjim ankavan mesela sponsoriyê di nav Kurda da ev çand nîne tiştekî ecêb e yani ev çand di nav Ewropaya da di nav cîhana moderna pir mezin e sponsorî ama di nav Kurda tu yani ew yani ev bes çanda sponsorî nîne ev tiştekî mirov ecîmayî dimîne yani tu niha vê kanalê dibe niha îro tu her dibê çe nameyekê ji karsazekî Kurd ra binivîsîne wê bibêjî qey ji min parsê dike bûye parsek ama halbûkî hemî cîhan saziyê wê li ser sponsoriyê xwe birêve dibe yani sponsoriyê ji parlamentoya Ewropa digire nizam ji ku digire ji ku digire ji ku digire û kanalên Tirkiye TRT birî bigire heta hemî xwe vî hewa birêve dibin em qala milyon dolara dike ama mixabin di nav Kurda da nav Kurda da ev çand nîne yani dema tu dibêje heyran ez tiştekî wisa mava kiriye pîvîstiya min ji sponsoriyê heye dibêje ya hatiye pirajna Velhasil ev divê milî da yani hûn bêşansın Na saziya ragihandinê hemî bi sponsoran mezin dibin yani însanekî bi tene serê xwe ême em ne milyonerin em nikarin tiştekî bixin xizmeta vê kanalê rast e karsazên me eger bibin alîkar merû bikar be reklama wan jî bike yani însan bixwazin merû reklama wan bike însan nexwazin merû reklama wan bike dikarin vê şertî jî bimînin ne meselê lê elbet eger bixwazin însanên weke me di xeta netewî de xizmeta wan bikin dibe ew kanala xwe bi pêş bixin yani kanala me kanala wan e ew pêş bixin dibe yani çi ne cihazin her cihazekî 1000 euro ye yani pir cihaz hene van mesela da merû dikare pêş bixe merû dikare weşanên zindî li derva çê bike rast e mesela ez pir dixwazim biçim derva bi mîvanên biyanî ra bi berpirsyarên dewleta ra ez û te ronî mesela em her du jî ziman dizanin çima em neçin hevpeyvîn çê nekin bi rêveberên dewleta ra mesela çima nebe ama îmkanê me tune vê gavê yani em nikarin ciyê xwe bilivin û biçin hefteyekî li derva bimînin bana hemî mesrefin rast e yan jî mirov hin peyamneran bigire ku ew biçima xebatan bikin tabî
pêdivî heye ku kanal mezin be ji alî aborî ve ku mere bikaribe bikeve nava van hereketan. Yani an heyan piçûkin. Tabii ki sê çar deveran peyamnerê me hene. Hevalê ku bi temamî xizmetê dikin ji vê kanalê re hene. Lê kêm e. Yani em divê hinek mezin bin. Erê welahi. Ya rast e. Yani niha canan mesela perê bê qîmet hene. Mesela vira Rojava Kerwan çi dibêje? Mesela rast e. Yani 5 euro 10 euro ji bo însanekî dikare du qehwe ve xwe dike 10 euro rast e. Ama 10,000 insan wextê bikevin nava vê hereketê ev kanal dibe kanala netîwî. 10 kes dikarin xizmetê bikin. 10 kes dikarin bixebtin têda. Rast e. Yani Lê işte dilê o wekî şermokin yani ez bi xwe van aliya da pir zû sor dibim, şermokim, fêr nebûme, nakevim nava van meseleye ama komîteyek hebe, ekîbekî ji bo pêşxistina vê kanalê hebe, bikaribe fealiyetekî wisa bike ji bo xwe dike, ne ji bo min. Ez xizmetkarê vê kanalê me, vê kanalê mezin dikin. Yani hûn ji bo xwe re xizmetê dikin, ji me re nakin. Hatta ez bi bütçe jî naxwazim. İnsanê ku van meseleye birêva dibin bile ew bütçe kontrol bikin, bile ew vê kanalê pêş bixin. Hatta. Yani ez ji bo xwe hiç tiştek naxwazim. Meseleye we hinek. mesela Cüneyt Özdemir iyi Türk. Çupas kes cem şuğule u çupas sponsori wî henin û çawa belediye yani şaredariyên Türkiye ban dikin dibêje heyla were bi mîvanê me nekî behsa me bike aştara dibiçe. Velhasıl yani vay şana bursa dibe yana yani ne aybe ev tiştekî profesyonel e yani tu xizmetê dike. Dê velhasıl migo ya nav Kurda da hinekî kêm bûye hinekî nekêm bûye nîne ev jê nayfam kirin ama bi Yani hera ez wî ji bo zanê çi herî. Ez dibê qey tiştêtinî baş û çi be niha zaten dev karsazên Kurd berde wî hewa yani migoya çand nav me da nav wan nîne ama herî kêm em yani em kesê de temaşe dikin em kanin te xwedî bikin bi hawakî weke te got yani 1000 kes her kes bihê 5 euro 10 euro têxin wî hesabê te ew jî berderkê dikin. Ne hesabê min jî. Rojava Kerwan xwe nexe zehmetî mala te ava her hebî. Mesele bi gulekî bihar nayê. Mesele ez dixwazim komîteyekî hebe ku ew bütçe vê kanalê birêve bibe ku destê min lê nekeve. Eleqan pê nebe. Yani hakikaten çünkü ê min pêdiviya min a şexsî pêtune ye. Ama 4-5 hevalê me ku bi me re dixebitin mero dixwaze ew hinekî rehet bin. Ez bikaribim bi rehetî wana bişînim derva. Bişînim hevpeyvînan. Xweş dibe yani. Baş e Ronî gelek spas dikim. Îdî em binêrin ka çawa dibe ya. Van mesela hinek meselê hassas in. Tamam e. Mala te ava her hebî. Hevan no gelek spas dikim ji wara. Rênaz zana ya xwe nexin zehmetî me kampanya hîn nedayê dest pê kirin. Rojekî din Ronî bide dest pê kirin. Müfedik wala. Ronî te serê me jî xiz belay, serê xwe jî xiz belay. Bila Ronî rojekî bide dest pê kirin. Hakikaten ez bi xwe nakevim nava vê meselê. Ronî ji bo pêşxistina vê kanalê bila mala we ava pir spas dikim. Rojekî tu bernameyekî çêkî tu vê meselê bi pêş bixî ancak tu zanî Ronî ama Böyle barê giran bide ser milê Ronî. Mazlûmî çağırın bana. Eyvallah. Meselê hassas in ez bi xwe nikarim. Ama tu dikarî yani çünkü ez dixwazim tu bibî serokê komîteya aboriya vê kanalê. Proje komünite wisa bû aslında qas bîyem hîn zêde profesyonel bikin lê belê hêdî tişna bi wan musewê bibe yani mirov kanin şuxle. Milletê me xwedî li me derdikeve. Milletê me xwedî li me derdikeve. Yani piştgiriyên bi awayekî devkî pir xweş piştgirî didin me vê gavê. Bi peyamê xwe bi devkî. Tenê dîmîne meselekî din mesela dijî wê hal be. Ne mesele. Ama ez ji milletê me naxwazim. Ez çavê min karsazan e. Karsaz bila destê xwe bavê jin cêva Ya mesele gerek ew be. xwe. Hewceyê karsazên Kurd yên dibe çehê zaman heye va kesana xwedî ken. Yani kesên zimanê Kurdî da xizmetê dike kesên nûçat dîne ber deryê wan hewceyê xwedî bikin. Ama lê muxabin karsazên me na pir gundînen mira min biborînin. Pir gundînin mesela sponsortiyê mesela alîkariya vêya te û nizanin.
جاري والحاصل ديساجي ام كيزان ام غريبان زانن يي بري منين بيش برشي مهن ام موفاي شنا ام زانن ليبري خدي ندا يفر یا هسانه دبه تنی ریبازاوی ام نزانن halbuki hakikaten milletime 5 salan tevgere azadi xudi kir mezin kir breva bir milletime vakti كارسا ديساجي كارسا زانه كري خلقي ربن كر ev jî rast e ev jî rast e hevan da rojava karwan xwenexe zehmetî mala te ava hakikaten ez rewşa te nizanim ama dem bi dem tu dikevîn ava hereketekî bi vî awayî tu alîkarî dîme haya meşte heye rojava karwan gelek spas dikim Muhammed Kaçan mala te ava her hebî wekî din hevalên din Rênaz Zana mala te ava rojekî ronî wextê ku dest bi kampanyekî wisa kiribe êdî hûn bixwe hûn bixwe ronî te bas kir min bas nekiriye te serê xwe jî من سپاسیا تکر چونکه ازانم از بخواه ایجی چاپ ایجی از دو گوتران را بیم ایجی چاپ منی تیم ازانم یعنی مثلا کامرا و bilgisayara na anka laptopi ez kartînim tu kartîne te got hezar nem hezar hewceyê wala tu nab 3000 be dibê çe ramê wan gelek li jor be kamerê wan gelek li baş be kanî be her bername rakir dibê şeklê wan pîs bin ama ew laptopana nekî 2000 3000 euro ya min profesyonel Macbook'a Air Macbook herî hêsan e ya min herî basit ne meseleyi bırakıp mesele ev faktörü hindurê wê da ye yani ramên wê gerek pir li jor be ev jî cîda fiyetê taab dibe jor hewceyê kamera wê nizanim çi evê din ev tiştê wana welhasıl mesela em gelek mesela diwê Pro Premiere program montajê bikartîne heyran her bilgisayar nikarin wê rakirdi fetis lewla va laptopana buhanin ezanim kamerên xweş kanî be dibê çê tu bikişîne him pê li derve bikişîne hûn li hundir bikişîne û tu kanî be bawakî pê roniyê jî bike dera bê ronî tu nebijî wê hinekî kanî be roniyê ava bike welhasıl du kamera sê kamera lazim ez jî zanim ev her kamerayek 2000-3000 euro ye lewra ez zanim ev bîşana zehmet carê xîn jî wê sibê hedê êvarê tu hewceye nûça top bike binivîsîne bikişîne laptopê این اولین روزاوا آگاهی بدن تا هنگی هرن باشور هنه او آگاهی بدن تا زمان بدن و از آنم جی تو علی کاری جی جار جانا زده گلک روزموان اینده ولی مثلا لورا منخواست متفق ازجی يعني متفق علی کاری کی امکانه به قنالی سر نگاه بسکنی دا قنال آنه هەواندۆ حقەتەن ji were spas dikim ji bo îşev besê ew qesa ama rojekî din me kampanyekî taybet da be dest pêkirin Hesan Atalan mala te ava her hebî hakikaten ez dibînim ku milletê me piştgirî devê kanalê îro ew qas bes e ama di bernameyên pêş me de yan ji rojek taybet me çêkiribe bi taybetî karsazên me ez dixwazim ew hinek aktif bin gelek spas dikim here bin